Ji bo destpêkirina sala nû ya dibistanan ji xwe çarê mehê dibistan îdarî vebûn heya 25ê mehê ji ber navbera eydê dikevê dê ji bo demek hebe bikaribin zaroka qeyd bikin 25ê mehê fermî dest pê dike ji xwe anaka ferza mamosteyan jî çêdibe ji bo her mamosteyek li dibistana xwe bê teyînkirin ferzkirin hem jî ji bo wek îdariyîna jî ana kar ji bo yê tê kirin ji ber mamosteyan perwerdeya xwe li peymangeha bi dawî kirin. Ji bo minhacên ku dakevin ji xwe ji bo sala xwendinê minhacên rejîmê bi giştî radibin ji dibistanên seretayî li kantona Cizîrê. Minhacên nû ê desteya perwerdê dadikevin weke em bêjin ji bo pêkhateyê Kurd ji yek heya şeş, ji bo pêkhateyên Ereb ji yek heya şeş, ji bo pêkhateyên Suryan ji ber ku amadekirina wan ji pirtûkan ji yek heya sisê bû. We heya sisê dakeve. Ji bo vêna jî em bêjin di refa çara de ji xwe pirtûkekî erebî ji bo ku ziman yanî ew wê têkeve cem ê me pêkhateyê Kurd de hem jî pirtûkekî zimanê Kurdî wê têkeve nava minhacên ê erebî de nav ê pêkhateyên erebî ji bo ew jî fêrî zimanê Kurdî bibin ji ber ev wek destpêk ji bo fêrkirina zimanê cîran e. Her wiha ji bo ê Suryanî jî yanî pejirandina kîjan pirtûkê kîjan zimanî Awaya li ser xwendevan dimîne. Refa şeşa ji xwe îngilîzî da dikeve, zimanê em bêjin biyanî da dikeve. Yanî ev bi giştî weke sîstemekî jêr hatî dayîn wê ev bin. Ji bilî wê ne yanî dibistan ji xwe wekî par ku em bêjin di bin sîwana Desteya Perwerdê Rêveberiya Xweser dihatin meşandin, îsal jî wê wilo bin. Wê bi vê rengî wê bê meşandin dibistanên seretayî giştî hem jî Dibistanê navîn wê ziman. Zimanê Kurdî têkeve refa heft, heşt, neh weke hisse ji bo bibe bingehek em bêjin ji zarokê me re ê ji bo dema guhertinê. Hem jî zarokê me ji xwe li dibistanê em bêjin ê rêveberiya xweser xwendinê refê şeş wê herin heft jî yanî belkî carna gumanekî gel hebe çawa zarokê me wê ji refê şeş herin heft hey em bêjin dewlet rejîm yanî qebûl neke lê em dibêjin wê zarokê me herin Refê heft jî wê di xwendina xwe jî berdewam bikin, belkî jî em bêjin em minhacên rejîmê ê navîn jî napejirînin, lê ji bo demekî zarokê me bê xwendin nemînin, em dibêjin wê xwendina xwe berdewam bikin heta ku guhertinê heyî çê bibin. Yanî bi giştî ji bo dibistana ev heyî. Ji bo dibistanên yanî wek belkî heritayî heya astikî em bi em kar jêr bikin, Lê wekî di dibistanên ne em bêjin cihên ereb ji ber ê di giş di bin hakimiyeta me de yê pêkhateyên ereb jî ji xwe wê bi zimanê dayikê û hem jî minhacên nû li gorî fikrê netewa demokratîk ji xwe mamosteyên wa jî amade bûn 4000 mamosteyên pêkhateyên ereb amade bûn li ser van minhaca wê ew jî minhacê xwe bidin lê ji bo van dibistanê mesele taybet hene ê ku em bêjin piştî nîro didan erebî em vêna qanûn ji xwe zagonekî me heye Wek Desteya Perwerdê li Meclisa Teşrî'î jî hat erêkirin, derbaskirin, anaka li hakimiyê ye. Ji xwe yanî demekî nêz em bêjin çend ro wê derkeve. Li gorî vê zagonê her dibistanê ku îro roj li ser xaka Rojavayê Kurdistanê Kantona Cezîrê ne wê di bin sîwana Rêveberiya Xweser de ne, êdî wê li gorî vê zagonê jî herin. Yanî li gorî minhac û Kar û xebatê ku Desteya Perwerdê destnîşan bike wê li gorî wê naherin. Ev em dibêjin mesele kesê ku zarokê xwe jî bişîne, mixabin ev zarokana wê bêpar bimînin, bêxwendin bimînin. Ji ber em dibêjin xwendina rejîmê ji seretayî giştî re dibe. Yanî kesê ku zarokê xwe bişîne xwendina rejîmê êdî wê piştî wê wê çawa berdewam bike. Yanî evaya 100% em ana îro jî me wekî tewcîhat derxistin jî zarokê xwe em qebûl dikin dibistanê xwe heta di refê wa dijî. Mesela refê çarayî wê bê ana kal vir wê pênca bixwîne û em ê pêr alîkar bin ku em wî fêrî ziman baş bikin û minhacê wa jî mamosteyê wa baş bidin wa, em wa ji refê wa jî nehêlin, em wa venagerîn refê yek. Yanî kîjan zarokê bixwaze, malbata ku bixwaze zarokê xwe bîne dibistanên seretayî ê rêveberiya xweser ji xwe wê xwendina xwe berdewam bike. Na, bi rastî ti têkilî di navbera me û rejîmê de tune. Yanî biryarekî wa ji cem xwe derxistiye û heta gotinê xwe jî gotine em wana em tefiqîne lê ti tîfaq ti hevdîtin jî di navbera me çênebûye. Ev mamoste ji xwe par jî me bangewazîkî wa kir, me got ji dibistanê xwe dernekevin, xwendina xwe yanî zarokê xwe perwerde bikin ji ber ku roj bi roj em bêjin di şoreşê de guhertin çêdibe hûn jî di nava vê guhertinê de bin ema em bêjin belkî ji bo pêwîstiyên malbatên xwe ji bo wî ratibê ku didin wana nehatin lê îro roj em dîsa. Em nabêjin wana na, lê derbasbûna dibistana yanî nikarin zehmetiya wê wê bibînin ji ber kadrê me yê tedrîsî ji refa yek heya şeş amade ye, ana ka ferz bûyî dibistana. Yanî cihên wan mamosta li dibistana nema. Lê me dîsa jî me wek tewcîhat daye mamosteyê ku serdana dibistanê bike hûn ê jêr bêjin bera herin mucemeyê me kîjan bajarî be wê herin muceme ê ku navê xwe qeyd bike bixwaze berdewam bike bi me re wê dûra perwerdeyekî ser minhaca bibîn wê ew jî wek mamoste hema bên ferzkirin em tu kesî ev jî mamostê me ne. Lê belkî demekê em bêjin girêdanekî wana bi rejîmê re heye û heta ku rejîm mesela girêdana wa qut kir, em wana digirin ser xwe wek desteya perwerdê û fêrkirinê ew jî dibin kadirên resmî li cem me, ew jî miletekî me ye. Em di şoreşekî de ne, divê em hevdu qebûl bikin, divê em hevdu xurt bikin û em bikaribin vê şoreşa xwe jî bimeşînin. Şoreşa zihniyetê em bêjin belkî ji hemû şoreşa jî girantir e. Em bi hêvî in ku ev mamoste bên û em bi wan re alîkar bin û ew jî bi me re alîkar bin. Ema kesê ku neyê jî ji xwe nikare derbas bi dibistanên seretayî ji ber min haj nedît.